Bavê Muhammed welatiyekî ji Qamişlo ye. 10 sal in li Sêmêla Dihokê dimîne, li wir kar dike. Bavê Muhammed mala wî şewitî, bi temamî şewitî. Dema ku agir bi mala wî dikeve ew ne li mal bûye. Hevjîna wî dikare xwe û zarokan rizgar bike lê çi tiştê di malê de hebû dişewite. Dîmenên sotina malekê ye li senterê qeza Sêmêlê. Agir ji pîş û pelexê tenişta malê gihişte nihoma duwê û bi temamî sot. Xwecihên wê xêzanek awareyên Kurdên Rojavayê Kurdistanê ne. Kavil û bermayîk bû mayne. Ji keda 10 salan tinê eve maye. Dayika Mihemedî sê salan bi xwebexşî jî di dezgahê xêrxwaziyê Barzanî kar dikir. Bi Eyd û Erefa din merov dor xwe lêk dide, merov paqiş dike yanî me jî hema hema me dî carekê agir li binî pê ket. Hema me dî pê ket û bi dîwarî ket û bi siplêta ket û hema yanî agirik yanî fezî bû. Cinsiyê me hemî sotin, îqamê me, formê me, cilkê me hema ji te dibê em Cilkê xwe hema min xwe xilas kirî û xelas. Xwe tişkî me di malê de nema. Hema ev hek hikûmet alîkariya me bike bi tiştekî di camêr in bin tişt in bin yanî ez gorî Xwedê bim û hema xilas. Ez dixwazim alîkariya xwedanê xanî jî bikin rastî. Vê xêzanê du zarû hene. Her tiştê hey sot bû. Li demê agir berbûnê bab li mal nebû. Ew jî nizanît zerer û ziyana wî bi bihayê çendê ye. Lê bi dilekê tijî hesret got, qedera Xwedê ye. Xanî bilkamil sotî û hinek pere jî hebîn, xwedî hinek perê me jî hebîn, ew jî di konsorê de bî ew jî sotîn û xwedî ez texmîn dikim gelek yanî. Yanî tişkî min nema di malê de yanî em derve mane. Her tiştê Xwedê ew qeder e, ma em çilo bikin. Xwedê çi nîne, ma ne tiştek me nema. Tiştê bi me re va 10 sala em şol dikin, Xwedê hemî di lehzakê de çû. Çu cih nema ez zarûyên xwe bibetê. Biryar dabû li vî kavlê tenişta mala xwe ya sotî bimînît. Lê der û cîrana di niha de biriye nik xwe. Heta rêyekê bi xwe bibînî. Beriya 10 salan Bavê Mihemedî gel xêzana xwe ji neçarî û ew rewşa bi ser de hatî ji Qamişlo a Rojavayê Kurdistanê qesta Herêma Kurdistanê kir. Hemiya xir vekirî di nava çav û biryan de bû ev wêrankarî ye. Niha bê hal û bê mal jî mayne. Heyder Doskî Rûdaw, Qeza Sêmêlê.